Îro mixabin em di meclisên Meclisa Wetenî ya Kurdî gelekî di vê emeliyê de niha têşê û gelekî çi dibêjin xemgîr e ji ber dixwazê muşareke di dîfaa miletê di ber miletê xwe de dîfaê bike, xwe di ber miletê xwe de bêşêne ji ber em çêbîne em xizmetê ji miletê xwe re bikin, em çêbîne em miletê xwe biparêzin. Maalesef ev însan henî îro teferidê di vî waqeyanê de dikin, di vê emeliya de dikin ku ev hecma va tundrawa va însanê xirab ne li ser hizbekî ye, ne li ser şexsekî ye, li ser miletkî ye. Maalesef em wî mewqifî welleh şermezar dikin. Ew mewqifê ku îro terefek xwe tirê bibîne û terefek teferidê di vê emeliyê de bike, ew emeliya ku miletê me koçber dibe, miletê me tê îbadekirin. Îro em doza me me ji destpêka Encûmena Niştîmaniya Kurd wextê hatî avakirin, hatiye avakirin ser yekrêziya helwesta Kurd, ser yekrêziya siyaseta Kurd. Îro jî em dibêjin wext hatiye ku ev siyaseta hinê bibe yekrêz, ew yekîtî kefîl e ku bersiva va tundrewa bidê. Yekîtiya Kurd ew kefîl e. Heger em Kurd hemû dest bavêjin çekê û em siyasiyên ne muttefiq bin, ême em ê nikaribin bi ser bikevin. Lê tenê wextê em hemû hevdû re yek rêz bin û yek helwest bin, tevlû ku tiving wek ku di salên destpêkê de di şoreşa Gulanê de ya Eylûlê de wextê Berzanî dest bi şoreşê kirî dest bi çifta kiriye. Şoreşa wî nîvê pêşmergî wî çifte di desta de bûn û tang û topê Cumhuriya Iraqê hebûn. Lê karî bi yekhelwestiya Kurd û yekrêziya wa bi ser bikeve. Îro jî em bêjin heger em yek rêz û yek helwesta siyasî û yek gotara me ya siyasî hebe, bila ne daiş, bila hezar daiş werin em ê bi ser bikevin. Em weke Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanê Rojava em amade ne bin biryarekî netewî de, bin biryarekî nîştîmanî de ku ew biryara hemî alên siyasî pê de beşdar bin ku em rahijin çekan û berevanî ber xaka xwe de bikin. Weke Berzanî Nemir gotî ino xwendevan serê rimê ne bi hemî şoreş û rapirin ne em vê gotina hinê em îro ji me tê xwestin ku em bi cih bînin û bi rastî jî em wê amadeyiyê de ne, wê hazirî de ne ku em îro hemî hemî quweta xwe ku em berevaniyê ber Kobanê de bikin û ber hemî bajarên Kurdistanê. Em wek Partiya Yekîtiya Kurd Sûriye de em her wextî jî amade ne ku em berevaniyê ji xaka xwe bikin, xaka Kurdî seranserî Kurdistanê bê. Çi li Kurdistana Sûriye bê, çi Kurdistana Bakur bê, Başûr bê, em cahizin jê re. Ema îro wextê wekhevîk heba di Kurdistana Sûriye de neqaba her du encûmenê Kurdî de pêkatîk heba, ew peymana Hewlêrê ya beriya du sala hatî pêkanîn, ew peyman cê bi cê biba, ew lijna texasûsî ya hatî pêkanîn ku hêzeka hevbeş tebayiya miletê Kurdistana Sûriya pêk bihata, îro wê berevanî ji wê xakê bihata kirin, ema îro encûmenê gel bi hêzekî ti ca jî wê nekarê herêmê kurdî biparêzê, tena xwe kesî nekariye bikê, îro gava me katibê mi digirê, xortên mi digirê, mi derdixê derdixê, îro wê bi çi rengî ez ê îro bikarim alîkariyê vî kesî. Tişta îro lezgîn tê xwestin ku em xweşiktir vî wed'ê hanê binêrin. Ev wed'ê em îro tê re derbas dibe. Ku biraderên me ku mecalê bidin û bihêlin ku em bi navê Encûmenê Niştîmanî yê Kurdî xorta peya kin her derê îro şer tê de çêdibe, em dîsa nêke Encûmenê Niştîmanî yê Kurdî cahizin ji wê ye kirin.